Ku min cenabê General Mezlûm Ebdê dît, yanî zor nerînî wî na erênî bûn we zor piştgirtî bû bo meselî îtîfaqî Kurd û rêzgirtinî malî Kurd we partiyên siyasî. Zor nerînî wî na erênî bûn, yanî we piştgirt bû cenabê General Mezlûm Ebdê û di heman kat de hemû partiyên siyasî hem Biraderên me di hindir wê ENKS de we biraderên me di hindir wê PYNK de we partiyên xaricî ew her du encûmena jî ku min dîtin hemû jî nerînê wane erênî bûn bo xatirê îtîfaq û rêzgirtinî malî Kurd bo ew yekrastî min zor yanî xudanê hêviyekî gewre me ku ew îtîfaqî Kurd di berdewam e we di rojên werê de wê baş jî Bi rê ve çê we hêvî dikim miletî Kurd li her çar parçê Kurdistan we bi taybet Rojavayê Kurdistan umîdê xwe, hêviyê xwe qut nekê. Ji ber ku di nerîna min de ew nerîna mî mutewadiî yanî ewa sedsala planê zor gemarî, qirêjî, gewre li ser miletî Kurd têne meşandin ji bo xatirê tinebûnê miletî Kurd. Tiştê ku hiştiye heta ista miletê Kurd zindî ye Ew jî hêviya wî ye, umîdî wî ye ku beyanî rojekî nû e, beyanî rojekî ciwan e. Ji ber wê yekê rastî min hez lê heye, yanî her kes xwedanê wê umîdê bê. Ji ber ku tevgera me yê siyasî jî hemû welatparêz in, hemî jî herîs in bo xizmetî miletî Kurd, hemî jî herîs in bo parastinî maf û heqê miletî Kurd. Rast e xîlafatên wan hîzbî hene, nakokiyên wan hîzbî hene, ewa serê 100% heye, bêguman înkarî ew nuqte nakim, lakin umîdê min heye ku tevgera siyasî wê bitwanê yanî meslehet û bercewendiya gelê miletî Kurd û Kurdistan meztirîn bibînê ji bercewendiyên taybetî şexsî yan ê hizbîtî û partîtî. Min xudanê ew umîde me we ed we ew ware de jî yanî min hêvî dikim ku miletî Kurd bi taybe bi giştî we miletî Kurd Rojavayî Kurdistan xudanê ew umîde bê, xudanê ew hêviyê geş û mezin bê ku beyanî rojekî çak e û beyanî rojekî nû e we beyanî rojekî îtîfaqî Kurd e we di heman kat de axiftinekî yanî Yanî nas naskirekî însanî heye, Gandî yek ji wan kesên şoreşvan û aştîxwazê Hindistanê ye, tênin bîrê xwe û tênin bîrê miletî Kurd, demê ku digot eger perê te winda bûn, tiştekî bi qîmet ji te winda bû û eger şerefî te winda bû, tiştekî ku nayê tewîzkirin bi pere winda bû, lê ekin eger te umîdê xwe, eger te hêviya xwe winda kir, Te her tiştî xwe winda kir. Ji ber vê yekê gerek miletê me Kurd omîdê xwe winda nekê, hêviya xwe winda nekê, ya ku dihêlê ku em kar bikin, ya ku dihêlê şervanê me di tûnêlê şerefê de xizmet û xebatê dikin, qurbaniyên zor gewre didin, omîda we, hêviya we ku beyanî rojekî çak e.